Ser navê Tevgera Jinê di Êzidî em li şexsê ê şehîd Axîn de em û şexsê ê babê ê şehîd Axîn de em hemû şehîda em bîr tînin û em bejna xwe li ber wan şehîda de û di cara li ber şehîda Axîn de em bejna xwe ditewînin û em sersaxê ji malbatê di wan re dixwazin û em jî weke îro weke miletê Şingalê em ji fermana hero ev fermana a heftî û pêncê ya ser miletê Êzidî de hatiye heke îro keçeke Êzidî ez şeş salî ez bîjim însanekî weke fikrê DAIŞ weke fikrê hovana qetil kiriye tecawizî ser wê keça Êzidî bûye. Em jî weke miletê Şingalê weke dayikê Şingalê em ji wan însanan re dibîjin heke di dayik li çayê Şingalê de mayîna wê berxwedaniya a şehîd Axîn bikin heke ew însan bêta cizakirin bêta mehkemekirin û em îro ji miletê xwe Êzidî re dibîjin ew miletê êl kempa piştî vê qetilama a Axîn yanî tîwan li kempêt êt Başûrê Kurdistanê nebû. Weke em îro ev ne cara beriya qetil'am û ticawiz ê bi ser jinêt Êzidî de hatiye, bi ser keçêt Êzidî de hatiye. Ev ne cara beriya û ne a taliya. Bi hezar teqa, bi hezarê cara qetil'am û ticawiz bi ser jinêt Êzidî de hatiye û bi ser keçêt Êzidî de hatiye. Keçêt heke li qanûna dewletê û li qanûna mirovaniyê kengê însanekî dîtiye ticawiz li ser keça a heke a qasir û heke nehatiye hedê û ji qasirîn derneketî kî însanê dîtiye heke ticawiz li ser wê keçê hatiye kirin. Em jî weke miletê Şingalê em ji miletê xwe yê kempa re dibîjin bes e xiyanet bila bes xiyanetê qebûl bikin û bes îhanê qebûl bikin. Ev Ev axîn ne keça avê malbata heka ew babê xwe jî çûyîn ev keç wî însanê heka qetil'am kirî ticawîzî ser wê keçê kirî ne ku ev keça eşkê derê ye. Ez dibîjim heka ew însana bisilman ba wisa lî nedikir. Bes li zanî heka êzidiya da êzidiya heta jî tên êzidiya ji dîn têxin ji ol têxin ji edet û teqalîdên wan têxin heka çi kirîne lazim e hinekê bi serê miletê êzidî de bînin de heka miletê êzidî ji çanda wan dûr biêxin ji edet û teqalîdên wan biêxin ji axa wan dûr biêxin. Em jî Weke miletê Êzidî, weke dayikê Şingalê hetanekî de em sax in, em em dest danayniş wî însanetê heke xiyanet li keç û jinêt êd Êzidî kirî û ticawizî ser namûsa a miletê Êzidî bûyî, ser axa a miletê Êzidî bûyî. Û em ji em daxwaziya me Ji wan însan heye ew însanê heke rast e ev însan girtîne ez bîjim li hefsê kirîne bes em dixwazin ew însan bê teeqibandin ew însan mehkeme bê kirin ka binê çi manekê de heta nuha ez bîjim ji fermanê Êzîdiya xelas nebûyne û her bên fermana serê miletê Êzîdî de bînin yanî heta nuha Yek însanî ji fer derekê dengê xwe nekiriye çima ev keçeke Êzidî ye. Em jî weke jinên Êzidî em jî dengê xwe dikin û em dengê xwe çî însanê însanetiyê bixwaze û çî însanê însanetiyî bê em jî ji wan wan re dibêjin em jî xwe em jî dengê xwe dikin û em jî Em jî kê li ber xwe din weke jinêd Êzidî, weke keçêd Êzidî û heçî û ez bêjim rast e heta nuha bi hezara keç û jin ji miletê Êzidî çûn bes êd weke axînê xelas nabin û her êd weke axînê êd zehvin û her em jî kê li xatira êd weke axînê êd weke cîlanê em jî kê li ber xwe bidin û em ê li ber xwe bisekinin û bimrê xiyanet, bimrê xiyanet, bimrê xiyanet û. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bêjî berxwedana Şingalê.